Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, em carek din we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro ku me hazir kirî jî dibêje erdek hişk û ezmanekî bilind. Ji xwe me dakevin navçeya Dirbêsiyê em binêrin ka welatiyên me çi wateyê çi meneyê didin vê gotinahan em bi hev re herin. Merhaba. Merhaba serçava. Çay baş? Em baş in sabe spas. Hûn çawa ne? Sabe gelek spas. Heta nas bikin? Xoşnav ji bajarê Dirbêsiyê me. Birayê Xoşnav tu çi karî dikî? Ez mekteba şûr munezemat kar dikim. Baş e. Gotinek me pêşiya heyî dibêje. Dibêje erdek hişk Ezmanekî bilind. Ka wateya vê gotinê tê çi bide? Erdek eşk û ezmankî bilind. Taban ezmanê bilind ti carî baran jê nayê. Yanî tê carna wilo dibêjin ka ewr bilind bê dibê wele baran nayê. Îsal ev baran îşev nayê. Xuta ewr nizm bê baran tê. Erdê eşkî ya na wek bê wele baran çiqan de ser erdê eşkî jî bê jî şî nayê. Erd eşkî. Belê rast. Bes wek rojava na erdê me pir zengîn e. Axayê pir zengîn e. Baran tê wekî salana baran çiqan dîbariya yanî erdê ez karim erdê eşkî jî şîn hat. Ev jî ji him destê Xwedê de yê nanî karim vê bêjin. Tiştê cem heye em karim vê bêjin. Em gelekî kêfxweş bûn jî bi radya me Dirbêsiyê û em serkeftinê ji we jî dixwazin û gotinê we pir xweş in û hûn sax bin. Serkeftin ji bo te jî û gelek spas, saet xweş. Ser çavê min. Merhaba. Merhaba serçava. Çay baş î? Sax be Xwedê ji te razî be. Çawa yî? Sax be gelek spas. Em te nas bikin? Ez Şerîf Xelîl ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava. Şerîf gotinek me pêşî ya heyî dibêje. Belê. Erdek eşk. Belê. Ezmanekî bilind. Belê rast. Ka mana vê vê gotinê tu ji me re bêjî? Belê temam. Ê ji xwe û mesela wê erdeke eşk û zimanekî zuha. Ne wilo dibêjî yan na? Ezmanekî bilind. Berê zaten ge erd eşk bê ezman tiştek jê nayê. Yanî berê Xwedê Teala gotiye di Qurana xwe pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Irhemu men fil ard yerhemukum men fis sema. Yanî gava rehm hebe, şefeqet hebe li alemê bi xwe bi xwe gilhev hebe rehma wan. Xwedê Teala jî zaten rehmê li mero dike. Te ji fêm kir çawa? Min ez salê çûnî çawa bû û îsal çawa ye? Îsal yanî di fetra dawî de me got ev zat Şewitî, giş întîha bû. Xwedê Teala car dî yanî emel, alim emela xwe qut kirin ji erda û zada bi carek di yek carê de, ema Xwedê Teala car dî rehm şand û Xwedê Teala xêr û bereket şand. Sağ ol, sağ ol. Gelek spas. Spas xweş ser çavê min. Em jî spasiya we dikin. Merhaba. Ser çava. Çay baş? Baş sax be. Em te nas bikin. Walla ez Mahir im, Sirê Kaniyê me. Ez li vir rûniştime. Tu li vê de li Dirbêsiyê yî? Erê walla. Rewşa we li vê derê çawa li Dirbêsiyê hûn çawa dibînin? Rewşa me elhemdulillah diqede. Bes bi Xwedê hebkî yanî em di wek berê me got kirê ma kirê buha dike. Bi Xwedê me wa hebkî buha yî. Bi Xwedê elhemdulillah diqede yanî bi roj roj in. Wê biqede înşallah Xwedê biqedîne. Gotinek me pêşî ye heyî dibêje erdek eşk ezmanekî bilind. Ka mana vê gotinê tu kar bêje ji me re? Vê gotinê yanî no erdekî eşk ezmanekî çêk yanî no sala ne xêrê ye. Sal eşk e. Yanî erd ziha ye. Ewr bilind e yanî baran pir tune ye. Û elhemdulillah îsal va elhemdulillah xêr elhemdulillah pir e û elhemdulillah yanî vay şinkaya me xweş e û bihara me jî xweş e û bi Xwedê alim giş kêfxweş e û bi Xwedê înşaellah em dibêjim Xwedê me şewatê jî bi sitirî hema alim rizqê xwe rake bi Xwedê em vî tiştî ji Xwedê dixwazin. Gilan û giçak dibêje gi rizq tê feqîr û zengîn giş bi hev re dixwe. Yanî ji gişa re ye. Înşallah Xwedê ew me tê bihêle. Bi Xwedê ew rewşa me pir xweş e. Yanî kêfa me pir xweş e. Înşallah vê hesadê jî bişuxile û bi Xwedê em dixwazin yanî alem rizqê xwe rake û em jî bişuxile û feqîr jî dişuxile û zengîn jî dişuxile yanî xêr ser gişa de tê. Te gelek spas dikim. Ser çavê min, ser çavê min, ser çavê min. Saet xweş. Ehla û. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê em e gera xwe bi dawî kir. Ji xwe ji gotinên pêşiya ku gotina îro me ji welatiyên xwe re hazir kiribû digot, Erdeke eşk, ezmanekî bilind. Ji xwe hinek welatî bersiva wê yanî baş jî dan û her kesekî wek dibêje li gorî zanebûna xwe şîrove da vê gotinê. Şîrovekirina wê esasî dibêje cihekî bêxêr û bêr e ku hemû derfet jê hatiye birîn. Belê ev me'neya wê, ev wateya wê esasî bû. Li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.